Demê janeser Carol Murphy ya 62 salî digirî tu gelek bi zehmet şêt xwe I've been dilivînî. to the hospital. Ez şeş yan jî heft cara çûme nexweşxanê. Min hêz û taqet nemaye. We çi derman hene bidene min. Bo min nexeme dê xwe. Belê amîrekê nû dibêjine Transcranial Magnetic Stimulator anku TMS rengê harîkariya bi milyona xelkî biket yêt ku di bin êşa janeserê de ne anku oras migran her yek ji pênc kesê janesera oras heye ku weku Brûsya an jî rahijandina elektrîkê di nav serê mirovê de têt û diçin. Ev jane Brûsya peyda dibin berî janeser mirovî bigirît. Dezgeha TMS her hindî mekîneya hişikirina pirçê ye û bi serê nexweşî vedinûsînin demê jane ser dest pê diket dê du brûsên magnatîk hinêrte di nav mêşkê mirovî de. Dr. Richard Lipton li Koleja Albert Einstein ya nûjdariyê li New York rêberiya vê vekolona nû diket we bawer diket ku ev dezgehe brûsê berê jane serê radwelsinêt û dibêjît renge TMS harîkariya kesa biket. Ew hêzeka magnatîkiya mezin çêdiket û egerekî biçûk li ser mejî diket û karîgeriyeka mezin li ser nexweşiya janeseriyê diket. Ev vekolîne li ser 200 nexweşiyê ku janeser heye hatiye kirin nîveka wan dezgeha TMS bi kar înaye û nîva dî dezgeha Şam kar înaye yêt ku TMS bi kar înaye dibêjin çend saeteka piştîngî janesera wan nema Carol Murphy There was dibêjî. no pain. I waited that Êş nemabû. Ez 10 deqîqa mam û çi neqewimî. Piştî hingî ez şiya mişwêrê biçim û serê min yê tenab. and it was like this is some sort of miracle. Li dû vekolîneka Komela Serêşanê ya Amerîkê we diyar dibît ku bi tenê nîveka nexweşê janeserê bi vê rêka çareserkirinê çêd binebe. We bawer tête kirin ku xisaretiya ji destdana karî ji ber janeserê li Amerîka her salê pitir bî ji 13 milyar dolaran. Rêxistiya Saxlemiya Cîhanî dibêjît navbera du heta sê caran jin pitir janeserê ji mêra vedigirin û xelkê Qewqazê pitir vedigirin ji xelkê Efrîqa û Asya. Bînerê hêja ew raportek bû ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington.